Coş û kene hêviya gelên xwe ne. Dîsa dîsa em heta serfirazin Dîsa dîsa em her tişt bo azadiyê. Bi dizî û wêranê em rê nadin talanê. Li dijî marastinê em hêza berxwedanê. Dîsa dîsa em heta serfirazin Dîsa dîsa em her tişt bo azadiyê. Em hêza demokrasiyê li wekhevî û biratiyê li hember zulm û zoriyê em hêza mirovahiyê. Dîsa dîsa em heta serfirazin. Dem baş bînerên ezîz, em ji bo xebatên hilbijartina 2023 em li Geverê ne. Gever navçeya Colemêrgê ye, navçeyek mezin e. Gever hindê ku tê zanîn keleha HDP ye û em ê li kolanên Geverê bigerhin û ji gel bipirsin û hilbijartina îsal ji Geverê bipirsin û biryara we bînin ser ekranên we û em ê dest bi gera xwe ya kolanên Geverê bikin. Ji bo ji bo hilbijartina îsal te çi dibêjî? Gelek cindî ye, hilbijartina me gelek cindî ye. Em ê her sê jî bibin, serkeftin ya me ye. Em gelek cindî ne, em ê bibin jî. Hûn didene kîjan partiyê? Em dene xwe. Xwe ji kîjan partiyê? Partiya em partiya me ya Kurda, Yeşil Sol Partisi. Çima Yeşil Sol Partî hûn didinê? Partiya me ye, sefraziya me ye. Sefraziya me ye, partiya me ye. Em Kurd in, partiya me ye. Peki hûn ji polîtîkayê de hikûmeta nihe razî ne? Em razî nîne. Polîtîka hikûmeta nihe em razî nîne. Hikûmeta çete, hikûmeta me nîne. Hikûmeta me nîne. Em razî nînin. Me çi xêr lê neytî heta em razî bin. Me çi xweşî li ser nedîtiye ki em razî bin. Em razî nînin. Hûn di Colemêrgê çend vekîla dide rêxît Yeşil Sol Partî? Colemêrgê em sê wekîla deyêxin. Qarantî sê wekîla em ê deyêxin. Genç nesîle em ê derêxin inşallah em ê toplam 120 wekîla deyêxin. Baş e spas dikim. Teşekkür ediyorum. Hilbijartinê dene kîjan partiyê? Valla HDP ya Kılıçdaroğlu. Ama HDP nakefti Yeşil Sol Parti ya. Tam Yeşil Sol Parti zaten. Boçi Yeşil Sol Parti? Şerefa me. Hûn ji polîtîkayê hikûmetan her razî ne? Qet razî nin. Çi wê ne razî ne? Yani ama tabii ya faşizmi zêdetir çi de uygulamıştık et. Ji bo vê hilbijartinê hûn dê rehiya xwe dane kîjan partiyê ma? HDP devamı edem Yeşil Sol Partisi. Boçi hûn dê rehiya xwe dane Yeşil Sol Partiyê? Rastiya me ye. Çawa rastiya we ye? Rastiya me ye. Her tişê xwe tu dat bînîn bi hindê. Dem HDP dat bînîtin. Bi hindê em de. Peki hûn ji polîtîkayê de hikûmetê razî ne? Her tişt pêş çavan e. Ji alî wê aborî le hûn çi dibêjin? Pêşkeftin. Ha? Aborî. Aborî. Aborî pêş çavan e. Hewce gotinê nîne. Pêş çavan e. Kilo goşti par 40 milyonan bû, 5 milyonan bû, ev salat 205 milyonan, 207 milyonan bû. Ew bes e. Baş e spas dikim. Mam tu dê rehiya xwe de kîjan partî? Disa gunda oğluma. Kîj partî? Disa gunda oğluma. Heval ye. Heval belki Disa gunda oğluma. Çünkü desa Bu çi deyî mamo? Xudi ben fikrim ava. Bale. Tu ji polîtîkayê hikûmetê razî yî? Xudi çi bêjim? Gela ne. Yani. Bale bale. Êdî bacı mam ser çav. Dengê xwe yani tu biçe ser sindoqê. Erê, Tu dê rehiya xwe de kîjan partiyê? Yeşil Sol Parti. Çima Yeşil Sol Partî? Çünkü ev esmanê me, zimanê me, heme ev in. Em di denevan. Me ev zaniye em di her denevan. Baş e tu wek ciwan keçikeke ciwan tu ji polîtîkayê de hikûmetê razî yî? Ne valla ez razı nînim. Tu ji çi wê ne razî yî? Hema ez bi xwe gencim. Ez neçim mesela ez videkî xwînim. Ez diçim mektekî. Yani ez derbaz bim mektekî heta kîtekî. Çi bölüm çi nînin ez bijim eva garantiye ez biçim elo çi çi nîne. Heme çine Avrupa'ya. Kîjan partî dê qazanç kir? Gever Yeşil Parti de kazan. Yeşil Sol Parti de kazanç geldi. Renga me ew e. Baş e spas dikim. Gela sağ be. Selam aleyküm hûn dê rehiya xwe de ne kîjan partiyê mamu? Çawa? Hûn dê dengê xwe yani rehiya xwe de sen kîjan partiyê? Xudi akım ahu tam zom dedeneki. Zedene xwe dedeneki. De kîjanê? Ha? De kîjanê? Ez malê te çi ye? Min Kurdî me. Aa. Dê de Yeşil Sol Partî gor vê axiftinê. HDP, HDP. HDP. Ama HDP nakeftî li cihê wê Yeşil Sol Partî dikeftî ma. Xwedê bi cem dide înê jê dîtî meşhûra pendê nine. Dê bo çi de HDP mesela? Bilem Kurdî ji behendî. Bo me Kurd e, dê me Kurd e ji behendî. Peki mame te ji polîtîkayê de hikûmetan her razî? De Mani hikmet em ne wîtî. Eke me ne em zon çawan e. Başa mam. Nişte razî be zara. Mamo tu de heya xwe de kîjan partiya sixulan? He. Erê. Hadi de maxu. HDP. De HDP. Mamo HDP CHP HDP bûn fark roket. Mamo HDP ho HDP nakeftî cihê wê Yeşil Sol Partî dikeftî. Sol Partî? Yeşil Sol Partî belê. Xwedê ez bo he na ez CHP ve HDP er nasim. Ez dema her dikom. Çima de HDP? Xwedê ku em bin wê kuştin û girtinê derbas bibîn derkevîn. Bila em jî Kurdîn gunehîn. Bila hem me nekujin serê çil çowa. Bila çaro Tirkiye qapot kir ku camêrek du gûrka neynît bi xwe xêrê jê nebînî eyalê xwe pê xwe dan neket. Ama me derdê me ew ye. Tu ji polîtîkayê de hikûmetê razî yê ekonomiyê, yê edaletê, yê siyasetê? Komûniya ku ev sala ewa sê sala dest pê kire. Xwedê çi baş e lê razî niye. Ma kîlo bacanê raviye 20 milyon e. Ya xiyarê raviye 18 milyon e. Ya goştê raviye 300 milyon e. Kêr lê razî ye. Newla çi baş e lê razî niye. İnşallah inşallah dê binkevî senekevî. Dê re ser serê me. İnşallah. Gencîn û hûn dê re heya xwe dan kîjan partiyê? Em dene HDP. HDP ji ber girtinê nakeftê cihê wê Yeşil Sol Partî dikeftê. Nedene Yeşil Sol Partî. Çima Yeşil Sol Partî? Ew ya me ya Kurda yan heskin bide wê bi hindê. Baş e tu ji wek cîwanekî geverê tu ji polîtîkayê hikûmetê razî? Ne ne razî me. Ne çi kes ne ha hemû tiştî ne edalet heye ne xweşî tê de heye. Tenê me Kurda qir dikin, me Kurda dikujin. Yani polîtîka û şerê û hemû se ew ka Kurd e. Siyaset ew se dînî se Kurd e. Me xwe terorîst îlan dike me dikuje. Spas dikim. Teşekkür ederim. Tu dê rehiya xwe de şiken partiyê? Em ê dana Yeşil Sol Partiyê. Çima Yeşil Sol Partî? Em ê dana xwe dana şerefa xwe dana namûsa xwe. Em dana xwe. Em rayê xwe nadana xelkê. Em dana xwe. Tu ji wek ciwanekî tu ji polîtîkayê hikûmetan her razî? Xwedê ez 26 27 salî me. 20 sal e hindiya Xwedê ser texte me hêja huzûr nedîtiye. Me hêjta xweşî nedîtiye. Evê gencîniya xwe belkî pîremêyekî hindî me siqintî nekêşabin. Yani vê vê hikûmetê de yani devlet dî ba belkî gela değişiktir ba ama me gela sıkıntı kêşan yê kendiya dî ser rûyê dinyayê. Yani 20 sal e. Baş e, spas dikim. Tu dê rehiya xwe de kekşen partiyê? Dê rehiya xwe de me şerefa xwe. Şerefa me hebe rehiya xwe rehiya min ew rehiya me ya Kurdan. Rehiya me ya Kurdan e heta ne rehiya min ne ya malbata me xelet neçûye. Rehiya me ya min ya Kurdan e. Kîjan partî navê? Partiya me beliye ya zaten. Partiya ew kîj partiya qapatiyan em partiya diyati em denê partiya em denê işi sor partiya xwe dasiye. İzna xwe izna Rabbim bas. Peki e, baş hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî ne? Em boş ne razî nîne. Dolar milyon e biye 20 milyon. Mazot 2 milyon biye biye 23 24 milyon. Em lê razî ne. Em çi lê razî ne? Wallah lê razî nîne. Ma kê lê razî ye? Bila ew ê bije lê razî me. Ew kewtena destê wan de neştê xwe lê xilasî sebûn bije lê razî me. Ew însanê bije ez lê razî me. Ez di gureyê min dînî wî îmana min jî zeyîf e. Ez bi xwe dibijim. Gureyê gotina min. Kesek lê razî ne yani bije lê razî me ew xelet e. Ha bela bijî belkî dönema ewlê tiştek baş kir ama pişengî çi tiştek baş nekir hemû sî xelet e. Çi sî baş e. Sera secadekî pêl secadekî kiriye bijî din kiriye siyaset malzemesi ez falan kes pê nizam çîzkî pê secadekî kiriye nizam wehabiye pê politika qirêjî yani siyaseteke qirêjî bo miletê ket sekî xelet e yani ez kes lê razî ne wanek lê razî bî lê razî bijî ew gelek xelet e. Bo yê lê razî jî menfaetekî xwe ya maqirnekî xwe ya kumrek lê lê wergirtiye seban lê razî ye. Ez fikra min ew ye sekî xelet yê lê razî bijî ew ew xwedayê xwe yê razî bî çünkü xelet e sekî gelek xelet. Başa spas dikim. Ez spas dikim ser ser. Tu dê rehiya xwe de çekê partiyê? Partiya me bu partiya me ya me ya millet ne. Partiya me em lê razî ne mesela. Ama milleti hani da got dolar dolar be 20 milyon. Dolar beri milyonek bû. Em ne çi devlet razî ne mesela. Partiya me em ne milletê me hemû bire me wan dûr. Me rûn kerî heftê nebe 520 milyon para. Edaleta her ne hena çi bî. Tu wek civanekê tu dê rehiya xwe de ye yani ku min fam kir îşî sol partiya na? Eyala yakın sol partiye. Yakın adalet. Sol parti ama emin tane partiya xwe. Çima yeşil sol parti? Mesela partiya me ya me ya millet ya. Em tane partiya di millet hem ya mağdur. A partiya me ya baştır. Partiya me ya HDP em tane ev. Belki di em ne tane partiya di. Sol partiya me di. De a partiya me gali ev. Em tane partiya me zaten. Tamam baş spas. Esas HDP. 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 HDP de ji ber girtinê ne jî dê yeşil sol parti cevim çi? Em dene CHP. Em sol parti de zaten uyak bulamış ki ama em dene CHP bu Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı CHP. Evet. Hûn dê çima dene yeşil sol partiyê? Sol parti Partiya me Kurdistanê Partiya Kurdistanê. Kurdistanê ya me Kurda ye. Yani hakkı me Kurda salmış. Berbeyin de mi dene HDP. Sol parti. Hûn ji politikayê hikûmetê razî ne? Razî nîne. Ji çi wî ne razî ne mesela? Ekonomiya razî nî. Ya Türka xirab ki xirab ki ma çel axrayê dizî. Em Yani hemû diziye. Yani hemû tiş diziye çi tiş nehêlaye. Berbeyin de em dene HDP. Tamam baş spas ke. Gela sağ be. Dê vê hilbijartinê hûn dê li Geverê rehiyet xwe bidane kîjan partiyê? Dene Yeşil Parti ya HDP. Çima Yeşil Sol Partî? Demokratik insan hakkı heye namada. Baş e hûn wek yek cîvanekî hûn jî ji polîtîkayê hikûmetê razî ne ne razî ne? Em lê ne razî ne. Em lê razî nînin. Ji bo çi hûn jê razî nînin? Yani çi wê? Yo bo sürecê, bo zamêt wa, bo nebaşatiya wa. Ama her dem zulüm e. Baş e hûn ji aliyê edaletê ve çawa jê memnûn in? Em ji wî jî ne memnûn in. Edaleta wî jî ne baş e. Yani hingî ez zanim bajarê ji bajarê Kurdistanê yê herî ku zixt û zordalî yê ser jî navçeya Geverê ye. Erê rast e. Yani Ew jî heye. Her dem zulüm e ama zam kirine. Geçim zor bûye. Astangî dertêxîne bona qapî de. Millet ticaretê nake, ticaret vebiriye ye. Baş hûn dê Geverê çend vekîla derbêxin yê Yeşil Sol Partî? Wallah ma çend hebit ya destê me tê demê bikin yani çend hebin, sê bin, çar bin em ê harîkariyê bikin. Dê baş e spas dikim. Gelek. Hûn ji bo Geverê çi dibêjin? Em bo Geverê dibêjin serkeftina Kurdan e. Bo Geverê jî em dibêjin em dê her sêkan ben gûrey duhe cemabûna duhe ya bîro vekiriye ve ez bêm em dê her sêkan ben yani qeweta miletê Kurd miletê Kurd têdî hayr xwe bû xwe naxapînî çi kes neçê dî miletê miletê Kurd xapînî heta ket xapand miletê Kurd hezar hezar gencê dibane dixandbane nav miletê Kurd da êdî nayêne xapandin. Hûn dê çima rehiya xwe dane Yeşil Sol Partiyê? Sol Partî kîş kir dewî dî? İttifaka HDP, HDP, HDP bi Yeşil Sol Partiyê dikeftê. HDP bêjte me hemû bidene kê em dê deyne we. Qerara xwe kî rê bide em dê deyne we. Çima hûn bidê denê? Em qerara partiya xwe, qerara partiya xwe em ji qerara partiyê naçine der. Mam hûn ji polîtîkayê di hikûmetan her razî ne? Ya hikmetê? Belê. Ne. Ji çi wê ne razî ne? Ne razî ne zilm e ser me zilm e zilmê dikin. Mon em jî Kurdî em jî hez kin em jî bi ezmanê xwe baxivîn. Hezar hezar sal e bine sebebê ezmanê me. Xwedayê Teala baş ev ezmanê me nedaye. Xwedê daye kitabê da heye ezmanê Kurdî heye, Tirkî heye, Farsî heye, Erebî heye lase lase bo çi dibêjin hûn bi ezmanê xwe naxivin. Ne çi sebeba wê em Kurd hindî nîveka Tirkan heyne. Wayne? Na hindî Tirkan em hene nîveka Tirkan em yanlış got em hindî Tirkan hene bo çi ezmanê me dibine sebebê ezmanê me. Me jî divê dem demokratî bît nav Tirkan da nav Kurdan da hez em çi xerabı çênebin çi nexweşi çênebin. Heta êvar berê xwe bidê Kurdan ge hezar hezar Kurdên me jû ve. Salhedîn Demirtaş bo çi ye girti? Çi sûçê wê heye? Sûçê wê li kî ve heye? Sûçe kiriye? Hemû cizo kir ki ya ji we naberden. Bo çi bo çi naberden? Ji ber çi naberden? Yanî çi sûcê û sûcekê û dewlet bêjît ev sûcê Salhedîn Demirtaş e ez ê qebûl kem. Ez bo her hilbijartina ev sal eger bîjim em dê her sî wekîlan Culemêrgî biben. Partiya me ya Yeşîl Solê vê carê ez wesla tehmîn dikem dê nêzîkî sed miletvekîliyan derêxîtin. Serkeftinê bo hemiyan dixwazim. Vê carê çi car hindî vê carê Kurd şidiyayê nebûne. Çunkî li ber çi jî bel partiya sîstemê ku ew sîstem değiş bibîtin. Yanî ev sîsteme hindî zulm û zewal û xurtiyê diketin, êdî mirov nefretê lê diketin. Em jî zaten bo Cumhurbaşkaniyê êdî em biwên newên mesed ew tek adam değiş bibît em ê dene Kılıçdaroğlu. Yalnız bo miletvekiliyê em hemû dê pê ve dene Yeşil Sol Partiyê ku em miletvekiliyan zêde derêxin. Quweta me li meclisê ya Sol Partî ya Kurdistanê zêde bibîte. Çima Yeşil Sol Partî mamo? Yeşil Sol Partî ji ber vî çendî HDP qapat kirin. Em tirsiyan, em jî çûne Sol Partiyê. Ew niyetê bûn lêvekî bêtken. Yanî sîstem niyetê bû lêvekê biket ku nêzîkî Hewteyek minî tim bû seçimê qirp HDP'ê qafat ket. Ji wê çendê hevserokên me înandin çûne Sol Partiyê lîstê xwe bû YSK'ê dane Sol Partiyê ku em ser Sol Partiyê girmîş bin me îşê xwe garantiye almîş kir. Tiştekî qusûrî heye asil û yên me çinîn li ser sandiqan yalnız dîsa jî Muşahîdên me zêde li ser sandiqan hene. Em li sandiqê xwe jî xwedan derkevin. Heta em ben neçite bîlgîsayarê jî em nûhêlin sandiqê xwe nûhêline vê xwedan. Şivi çawa li Îstanbulê xel ser sandiqa rûnişt, em HDP'lî olarak bo sandiqê Yeşîl Solê jî em ê ser wî nexwarê heta em teslîm ewa dîtken. Ez serkewtinê bo Partiya me dixwazim, bo Partiya Sol Partiyê dixwazim. Girtiyên me yê zîndanan jî ez lêre silawê bo wan hemiyan rê dikem. Înşallah ew jî en qisa zeman de dê qawişmiş malê dixwe bin bêne nav zarokê dixwe. Ev recîme değiş bibîtin dê Tirkiyê de tiştekî gele rehet çêbîtin. Yanî dê tiştekî westan rehet çêbît, dê birati çêbît, dê demokrasî çêbît, ew tek adam rejimî dê değiş bibît. Yanî ev tiştî gele önemlî ne. Hûn dê rehiya xwe vê hilbijartinê de ne kîjan partiyê? Rehî ma rehiya me ha belî ye denyek. Kî şike? Rehiya me em di denya vê ya. Yeşil Sol Partî. Yeşil Sol Partî. Çima Yeşil Sol Partî? Bu heke eva bû me tiştekî ev ket. Yê dî heme heq. Erê wala yê dî heme diz in. Heme çaqal in diz in. Heçî çî he bi xwe ye. Bo milet nîne. Kesê bo miletê nîne. Berê xwe de em lê tastînê zor vi memlekete giranî çêbî, zulm çêdibî, kes kesê çi bêxwedanî ye, çi xwedan nîne, çi qanûn nîne, çi tiştê wisa çi nîne. Ca ewe belkî me bibîte xwedan ku ne em ê deyne hêja piya Xwedê. Hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî ne? Polîtîka hikûmetê Ya hikûmeta niha? Belê. Na. Ya niha ne. Ya niha em lê razî nîn. Çawa jê razî nîn çi wê? Çi em çi ma çi bêjim me te em çawa lê razî bîn? Em lê tastînê bêjim me te Çi her kesek bi xwe ye, çi qanûn nîne ya dewletê. Her bölge bölge însan şexs. Qanûnê xiste destê şexsa de. Şexsek ez tenê bim heke ez çawa bim, ez însanekî xerab bim, xerabî de ew bim. Ema heke ez ji tu yêdî yêdî qanûnê bît, qanûna dewletê ba, dê baş bît, mila rehetsiz nabî. Ema şexsê min tenê bît, Milet to bide rehetsiz bî. Başka me em ê çi bêjin? Hindî me dîti me he çi nedîtiye. Me heyê dîti nexweşî. Me heyê dîti nexweşî. Xweda çêke hewara me Xweda ez vê duayê dikem Xwedayê xwe ya Rabbî Xweda tu zalim li beyn bibe tu mezlûm rake. Bihêje ez dibêjim. Tu dê vê hilbijartinê rehiya xwe de kîjan partiyê? Ez ê deme HDP'ê. HDP nakevtî Yeşil Sol Partî. Yeşil Sol Partî. Çima Yeşil Sol Partî? Çima? Adalet Adaletê dixwazî. Parta me Kurda ye. Ne ji bo êndî ama. Partek edalet ya edalet dixwazî. Ez bo wê nêdemê. Hûn ji polîtîk hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî ne? Na wala. Em razî nîn. Hûn ji çi wê ne razî ne? Ya kê dikare tiştekî bistîne? Kê dikare ya tişt hemû firûtiye. Devlet hemû firûtiye. Parsel parsel firûtiye. Çi tişt nehiştiye? Em ê çawa rehya xwe dene AKP'ê? Em jê razî nîn, em nadenê. Mam hûn dê rehya xwe dene kîjan partiyê? Wala dene HDP'ê. HDP ji ber girtinê nakevte hilbijartinê Yeşil Sol Partiyê. Yeşil Parti erê. Yeşil Sol Parti. Hûn çima denê Yeşil Sol Partiyê mam? Wallahi va çi bêjim. Ev hey silhê dixwazît, wala em silhê naxwazî. Em jî vê taxibê silhê kin. Yani barışê. Barışê belê. Erê wala. Hûn ji polîtîkayê de hikûmeta mevcûd razî ne? Ya na wala em jî razî nîn, bi hendê em rayê xwe nadayîn. Eva 20 sala yê iqtidarê de na na afiyek heye, na demokrasiyek heye nava miletê de. Ê milet heme jêk bijiya ço. Türkiye xira bû ço. Eva fikra min e ne ya. Politikatya ya şerre çênabî. Na silha silha bête kirin. Mero gel insana. Tu dê de kişkê mamor ya xwe. Babo reya me reya me ya qewmê me ye ya Kurdan e. Reya min ya HDP ye ya ne Yeşil Sol Partisi ye. Em deyne xwe em reya xwe nadeyne çi kesê dîtir. Çiku heke ez kî xwe neyêm ez kî bijî noyim. Em ku mücadeleyek jî mücadeleyek ne mücadeleyek kêm e. Em mücadele eve 40 sala 40 sala devam etketin. Û ev kuştine jî ev kuştine jî em milete kuştinê jî xelas nabît. Û em em he wekû Kurd em em dibîne em em birayê têkîn em birayê teweyne em hez kin em ji hewin çawa jîn em ji hewe ku hewe jîn. Em ji hewe ku hewe di vê axê de di vê cihê de pişikdarîn. Cekêm gelek em pişikdarîn gel hewe. Ê pekî ezmanê xwe hûn nakin em ezmanê xwe bixwîn. Hûn we nakin ku em bijîn wila em Kurd în. Bila yê kafir bêjit ez kafir im qebûl ket. Yê ereb bêt ez ereb im qebûl ket. Yê faris bêt ez faris im qebûl ket. Her kesekî qebûl ket sadece gava ku Kurd nayê te qebûl kirin. Mana wê çi ye? Pekî em birayê te ne. Me me gel te mücadeleyê kir, me gel te şerê kir ev xwe standi. Ev xwe te tenê nestandiye, me jî gel te standi. Hema Çi demokrasî çi niye yanî zulm e. Zulmê zêdetir memleketê me nameşîn. Ev zulme jî bi asê bi tûna feqîr û jar tune ye ne ku yewî ye ku yê mücadelê diket. Ana belê ew ê gel cer ve mücadelê diket ne ya wan teha wan tune ye. Ya bi tûna em hemû binpêkirîn. Partiyê ya Yeşil Sol Partiya mîdanî de. Çima Yeşil Sol Parti mamo? Em vê uygun dibînin. Ew bo me çêtir e. Rast in, durist in, dizînê ew da çinîne. Ser xatirê hindê. Baş e hûn ji polîtîkayê dewletê razî ne yanî hikûmetê em bêjin? Lahê em yê hikûmetê razî nînin. Milat perîşe kiriye. Geverê perîşe bûye. Gever yanî ez çon bêjime te bû bi tûn tirko depo şûlê bû, depo pore bû, depo emele bû, dewletê şûl tê de nehêla. Yanî Kedo Geverî se sinir tîcaretî bû temomen xilas kir. Yanî temomen xilas kir em lê razî nînin. Be wî çend. Baş e spas dikem. Vê hilbijartinê rehiya xwe disin kîjan partî ma? La meydana HDP, meydana kî? HDP nakevtî, Yeşil Sol Partî. Erê Yeşil Sol Partî em ê danê de, bak em başka reyê xwe nadanê de. Çon em ê bide? Çima Yeşil Sol Parti ma? Ha partiya me ya me ya Kurdan e em ê denê de. Em dene MHP an dene Erdogan wallahi em nadenê. Baş baş e. Hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî nîn ha? Na wallahi em ne razî nîn. Ma tişt hem baha kiriye em neşên tiştekî milet heme birsî ye ew dî em tişta heye. Ewel miletê kir Heme yox bûye. Herhala me dana HDP. Spas. Raya xwe dana kî? Em ê dilê me doa. Kîjan partî? Ma em ê dana kî? Em Kurd in em ê dana xwe. Yanî hûn dibin Yeşil Sol Partî? Dana Sol Partî. Em Sol Partîcî ne. Çima Yeşil Sol Partî? Sol Partî em ê dana bi. Em Kurd in em ê dana Sol Partî. Hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî ne? Bo çawa ne? Yanî ji aliyê edaletê, ji aliyê siyasetê, aliyê ekonomî hûn ji polîtîkayê hikûmetê razî ne? Vallahi razî bîne ama çima dîme çawa bî ma çawa bî. Feqîrî heye, jarîtî heye. Xer neşê îdara xwe biket. Tişt gela biha bûye. Ekonomî gelay zor bûye. Xwedê te me HDP bira. HDP ji ber girtinê nekeftiye, Yeşil Sol Partî li cihê wê keftiye. Tabii Yeşil Sol Partiye zanim. Çima de Yeşil Sol Partiyê? Umudê me ew e. Kesê bo me çi nekiriye yani. Daxwazê te jî vê hilbijartinê îsal çi ne? Çi İnşallah daxwaza me dê baş derbas bit ez niha Xwedê. Miletê Kurd heke bi wijdan hebit dê gere baş derbas bit. Hûn dê li Geverê çiqas wê vekûl Cilemêrgê hûn çiqas vekîla derbe? Siyasî em ê derê xin inşallah. Ez niha Xwedê. Baş e spas dikim. Sağ ol, spas dikim. Hûn dê rehiya xwe dizan kî partiyê? Dem dêne Yeşil Sol Partiyê. Çima Yeşil Sol Partî? Xwedî harîkarî bi Kurda diket. Em jî rayê xwe dayne Yeşil Sol Partî. Bo Kurda ew bi derê xist. Ew dî qapat kir. Ew dehe Evên me qapat kirin. Cewgerê Yeşil Sol Partiyê me hilbijart. Ez na Xwedê em dê sêw niya hû jî. Hûn ji polîtîkayên hikûmetan her razî ne? Xwedê em razî nîn. AKP em hiç razî nîn. Zaten çi tişt nehêle hemû firot. Ci belediye firot, niza çi firot, hem tişt nehêle. Ha lêre belediye çend cihê belediye firot dünya xir zanît. Ya du dehe şeş trilyona, 20 trilyona tişt. Bir ev jî xar. Çi tişt nehêle. Ma tiştê rast ew ye. Hûn dê de, hûn dê vê hilbijartinê yê Culemêrgê, hûn dê Geverê, hûn dê rehiya xwe dê dene kîjan partiyê? HDP değişmiyor Yeşil Sol Parti. Belê. Neden Yeşil Sol Parti? Çima Yeşil Sol Parti? Bu partiya me edalet e, edalet wê heye, qanûna wê heye, tiştê wê heye ne. Di dê vê hilbijartinê li Culemêrgê, wek hûn ê li Geverê, hûn dê rehiya xwe dene kîjan partiyê? Xwedê bi te bêjim ew e çar döneme meselen Erdogan diket bila wê dönemê jî bo Kiliçdaroğlu bî xwe çi dinya na me em he HDP ne he HDP dimîne. Ji bo serokkomariyê ji xwe cuda ye ez ji bo parlamentera dipirsim. Belê eynî farq nake bo me me Kiliçdaroğlu son qerarî da em dî dene we. Ji bo Em jî we nabîn em HDP cî ne û HDP cî ne. Hûn dê bo parlamenterê dene HDP? Belê belê. Çima, çima HDP? Çun demokrasiyê lale, qanûn û qerarê te lale, hiqûqê lale, heta niha lale me çi nedît? Ew çar dönem ew diyat, baba bila wî dönemê ji bo me bê xwe çi dinya xerab nabîtin. Ew qoltixe bab malê babê kesê nîne. Ew qoltixe ya millet ye, millet kîşke eske dîde te ew. Baş e tu ji polîtîkayê hikûmetê yê dadê wek bijîne edaletê yê aboriyê yê siyasetê razî? Em razî nînin. Çima çi xweşî nedîtin. Nan ewro me zêd kirin bo bangê nanê 10 milyona. Ê ez ê kêrê ki mesela em şeş nifûs ez sê nana dikirim têra me naket. Mecbûre paşî wê sê nanê dê dikirim ew ew 6 milyon pa ez deme ne tayn nane. Ê gelira me çi ne. İnşallah heq kî be Xwedê destê wê ragirît. Wek cîvanekê yî. Rey ne rey ama belli ye Xwedê. Ya genca hemû ya belli ye. Gencê dige were belli. Ya me HDP heta dîmoyeke Yeşil Sol Partiye. Çima Yeşil Sol Parti? Abi şimdi bak şöyle bak mesela bu da husa bêjim. Em ê zî ne rêka Erdoganî. Hemû rastî xweş e. Monê ne serok ev e. Serokê Tirk ev e. Ne bu genca tiştekê diketin. Ne bu genca rêkekê ve diketin. Mesela zî hemû genc bekör ne şî xwe tiştekê bixwe bikin. Ne şula wan heye. Ne şên bixwe dua tê bikin. Ne geleceke wan heye. Git mesela pisiya gencekî bijî te çi gelecek heye? Yani tu pêşwaniya xwe dibînî yan ne? Çi kes nabişte te ez bînim. Ama ez bar dikim ez dikim em ê gel Yeşil Sol Partî em ê van bînin. Tu wek cîvanekî geverê tu ji polîtîkayê hikûmetê yê em bijî wek yê aboriyê, ekonomiyê, yê edaletê, yê siyasetê razî yî? Ne, evet. Razî nîm. Çima ne razî yî? Çünkü tiştek wisa çi ne ku ez razî bim. Çi tişt çi ne ku ez razî bim. Mesela asgarî ücret bike 8.5 e. Erê rast e 8.5 e. Berê 4.5 bû. 4.5 bû em pê xweş bûn. Me îdare dikin he 4.5 e, ne 8.5 e. Nanê bûye 10 milyon. Qolayê bûye 40 milyon. Hemû tiştî bûye sê qatî. Tiştê milyonekê bûye 6 milyon. Yani ne ekonomiya baş e, ne tiştek dî baş e. Yani ez vicdan, yani vê xudan vicdan bît pê razî nabît. Çinci parti, من hün yüzler haydi sazan HDP cüme. HDP nakefte parti, Yeşil Sol Parti ya. Evet tamam. Tamam aynı. Bu çi de Yeşil Sol Parti? Bir خدا ما از من من لیسان منه ابا یک یا دو یز دمه کیدی دمه Tayyip Erdoğan. حالی است دا. Halê te tê de, halê vatandaş tê de. Ma bes nîne. Ma bila 20 salan ev ev xizmetê kê bila 4 salan jî bi saman heytî bî. Xwe dünya hebû yekê nîne. Peygamberê me dünya revanû bu xatıra û dana bûne ma. Dê bu min Tayyip Erdoğan mînî. Yanlış e, fukara yanlış e. Bila comêre dî devam ke. Di cerib ya me ceribane ew xirab dê gidî. Partiya xwe danîn. Em neşên zimanê xwe baxivîn. Heye tiştî werengî? A belkî niha deh polîs bê bê min çinka tu çi dibêje, çi pirs dikey? Çima de HDP? Çima? Çima deme HDP? HDP ez im. Zimanê min e. Jiyana min e. Yanî her tiştek e. Bû min. Min parêzît, min muhafaza diket, derdê min guhdarî diket. Yanî nav min de rabûye. Miletê min e. Ew êdî sadece qoltix in. A qoltix e. Bê te zîv hîç demê.